Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavên Danuçyan Radyo Denge gelden başkodarın heceyru 11 2025 şemili Brüksel'e saat 12 lamede çağırdı. Hemen uçen dana varojede peşkeş bikendem dem azadiya reberapoya. Licdu bestaye 11 heremle çun u hatine rahate qadaxe kirin devleta Türkiye dageker amadekariyen erişen dagirkeriye dike ligur agahiyan 11 heremen çayı cudi u herema bestaye şirnexe jali valitiye ve çun u hatine hatiye qadaxe kirin hatragahını ku çun u hatine çayı gabar cudi herema besta çayı kurt kelem meme dönmezler kovankaya Taxtereş, Cihayen İncebel, Altın u Oymaka, jibu bazı rojan hat qadaxe kirin. Balafirên şerên devleta Türk derdora bendava tişne bomba baran kirin du bi saatan kes ji Tiltemir Tirbesiye Zırgan Haseke Şeddade u Amude çun kantona tepqayı gel ve sahareji jibu protestokina erişen devleta Türkiye dagirker u çeteyinui çun bendava tişrine gele ku gihiş bendave beştari nöbetdaran bun pişti ku gele hereme beştari nöbetiye bun balafirên şer gelek cihen derdora bendave divan kelyande bomba baran dike. Devleta Türk jibu başvuru Kurdistan'a sevkiyet aleşkeri dike li gur agayên ku hatine bi dest xistin duh bi şev devleta Türk dagirker karuhaneke mezin ya ji wasayîtên leşkerî çek û teqîmenî pêk dihat ber bi Amediyê ve ya ser bi duhokê ve rêketiye. Tê gotin nêzî set wasayîtên zerxî kel û pelên leşkerî çek û teqîmenî ji berwarî bala ve derbasî başvurê Kurdistanê hatine kirin û ber bi Amediyê ve çûye. Li gur heman çavkaniyan devleta Türk hejmara leşkerên xwe yên li başvurê Kurdistan jî zêde dike. Hêjayê gotinê tevî dagirkeriya ber bi çav jî deng ji hikûmeta Iraq û başvurê Kurdistanê dernakeve. Devleta Türk roj bi roj dagirkeriya xwe ser başvurê Kurdistanê û xaka Iraqê berfirehtir dike. Navenda ragihandın û çepemeniya HPG bi daxuyaniyeke şehadeta du gerileyan ragihand. HPG têkildarî şehadeta gerîlayan wiha dibêje hevreyên me Şerzan û Botan 24 tîrmeha 2024 herêmên parastinê yên medyayê değerişên dijmin de şehîd bûn. Hevreyê me Şerzan ê di cîwaniya xwe de dest bi xebatên şoreşê kir û bi beşteriya gerîla ev tekoşînê xwe tacîdar kir. Her tim berê wî li qadên şer bû. Li dijî dijmin beşdarî gelek çalakî û operasyonên şoreşkerî bû. Li her qada lê bi sekna milîtanî û zelaliya xwe ya di îdeolojiya apoyî de ji hevreyên xwe re bû mînak. Ji xebata herî biçûk heta şerê bi fedayîtî bû xwedî meşeke bênavber. Hevreyê me Botan jî bi ruhê neteweyî Kurdistanê berê xwedana refên PKK bi awayekî canbexşane çû eniya şer. Di her kar û xebatê de bi kesetiya xwe ya kedkar û fedakar derket pêş. Di şert û mercên herî zor de bi pratika xwe nîşan da kavê sekna milîtanî çawabe. Ji kêliya beşdarbûyî heta şehadeta xwe her kêlî weke milîtanekî fedayî apoyî tevgeriya. Em soz didin ku layıqî tekoşîna hevreyên xwe Şerzan û Botan bin. Di serî de malbatên wan yên hêja em ji bo tevahiya welatparêzên Kurdistanê sersaxî dixwazin. Nasnameyên şehîdan wiha ne. Ridvan Şengîl bi nasnav Şerzan Herekol, navê dayîkê Şemsê, navê bav Salih. Li Edenê ji dayîk bûye û 25 tîrmeha 2024 de li herêmên parastina medya şehîd bû. Karwan Muhammed Xalid bi nasnav Botan Dalaho, navê dayîkê Newroz, navê bav Xalid. Li Silêmaniyê ji dayîk bûye di 25 tîrmeha 2024 de li herêmên parastina medya şehîd bû. HPG wiha qala her du şehîdan kir.
اولاد هجا شرزان هرکول به اصل خواه جنافچه سیرته ده جه اشیرا گارسی یا ولاد پاریز بو. لیل ادنی به چاندا کردواری و جواکا خواه مزن بو. او یک جبو مشاوی شورشگری دبه بنگه که خورد. لدیجی ایریشن خرکرنه ین دولتا ترک به برسیو نما. د جوانی خود دست به خبات شورش کر و د چالاکی که لدیجی دجمنده هات گرتن. تاوی اشکنجه این گرانجی جسک نخواه شورشگری تاویز ندا. زندان جخوره کر قدا تکوشینه. تاوی که زوجی جی بو سال 2017 دماج زندان درکت بر خدانا و رفین گریلا. به پرورده و تجربه گرتی بو گریلا یکی میناک. لدیجی ایریشن داگرکریا ترک لحرم پاراستن ین مدیای دشر ده جی خواه گرد. دل درخستن و پیکانینا گلک چالاکی و اپراسیون شورشگری ده پیشنگی کرد. همو ارکین خواه بکی ماسی آنین جیه و بو یکش میلیتانین ویدمه. شهید بوتان دالا هوجی به اصل خواه جروجلات کردستانی بو. مالباتا وی جبر زختین دولتا ایرانی کوچی باجار قدیم سلیمانی کرد. اولور جدایک بو. خودی زانبونه که کور آدیروکی بو. جبر ولاد پاریزی مالباته ده تمنه که جوان ده تفگر آزادی کردستان ناس کرد. جتکوشینا گریلا یا جبو آزادی پر بباندور بو. ویجی دا سرشوپا اگیدان. سال 2017 به جوش و کلاجان کمزن بیشتری ناوارفین گریلا بو. دوار اسکری و ایدئولوژیک ده خو پیش خست. در باسی هرما زاپه بو. به تکوشین خواه آگر تکوشین یه برخودان زاپه گش کرد. ده گلک چالاکیان ده جیه خواه گرد و darbe این گران لدشمندان. وکی میلیتانه که فدایی آپوی لپی خواه میراسه که مزن و شوپه که دیروکی هشت. Rêbera Pop piştî şehîdkirina sakine cansız li 23 Sibata 2013 de wiha got. Halê me dane, halê sakine dane. Dixwazim bi vî awayî hevdîtina sawte bikin. Ev guladyoyek nû ye. Suîkasta li hemberî Papa û Palme û ya li hemberî sakine cansız karê heman komê ye. Sakine li Avrupayê aşî temsîl dikir lê ew şehîd kirin. Divê hûn wekî sakine nekin, hûn biçin ku derê xwe parastina xwe amade bikin. Eger carekê li te bixin, evê te tune bikin. Ji desthilatdariyê bawer nekin. Tişta ku hat serê sakineyê dikare were serê me hemûyan jî. Rêbera Po gotibû ku her operasyona li dijî KCK ve xwendin û teşwîka berxwedan û serhildanê û balkişan dibû servanxala. BDP û nêzîkatiya min a bi ihtiyat rê li vê yekê girt. Rêbera Po got ku jiyana sakine cansız mînak e. Azadbûna jinê têkoşîna sakine ye. Ez ê hesabê sakine bipirsim. Ez ê kujeran derxinim holê. Genel olarak ölümüne uğrayan serbilindir. Psikoloji hemuyun dilanı, psikoloji hemuyun de çareseri hele. Psikoloji hemuyun de rıhsine hele, civaklığına hele, deşevaşitine hele. Her hırra demek ki psikolojik bilgilerinde her hırra itin hele. Den meditatin yine. Delegodayan Cenobet li bendava tişnê di roja çaremîn de berdewam dike. Bendava tişnê ji heştê Kanûna 2024 ver ve rastê êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê tê li hemberî êrişan bi hezaran kes ji bo bendavê biparêzin ji çar aliyê Bakur û şatê Sûriyê dest bi çalakiya nöbetê kirin. Gelê ku kom bi kom nöbetê didomîne anî ziman ku parastina bendava tişnê ji bo hemû Sûriyê berpirsyareke netewî ye û dan zanin ku ew ê bendavê bermedin. جوش خواب ترکوشین خواب برخوادانی خواب تو سرما ناس ناکن و هم دفش بنده با تشینه برا نده کس ساله که وره خونستن هم هنه هم سر به آقای نار دم جا خواب ورات خواب اید خواب بریندار خواب هم وقتشن گل سر پیانت کسی نورا ناس ناکه هم مورالینه هم کیف خواشن لیکن هم هاتل بنده با تشینه سکینه هم پیشگیری بنده دکن و قصده دکن یا پجه دکن ایرو عمل سر پیانن هم تی کسی را کدیشن پاراستن جمع هر کسی تا خواستن هم وقت شر گل شورشگری کن شر گل به حبره هم تجارت سیدو را ناز ناکن سرکفت نامی برخوادان شیانه برخوادان شیانه برخوادان شیانه
Ahmet Kaya گوت ve hemû Kurd xwedî li Rojava derbikeve. Hevserokê giştiye Partiya Mirovî û Azadiyê Piya Ahmet Kaya ji Anêfera Axivî Kaya diyar kir ku bala hemû Kurdan li ser Rojavayê û wiha got. Destkeftiyê li Rojava encama têkoşîn û berxwedanê ye ku ji pêvajiyên giranderbas bûn û gihîştin vê astê. Ji bo parastin û mayîndekirina van destkeftiyan divê hewldaneke mezin were dayîn. Ji ber vê yekê divê destkeftiyen gelê li ser her tiştî û berjewendiyên herkesî bêgirtin. Ji bîrkirina van destkeftiyان کو به بردلên mezin hatine qazançkirin ve be xeletiyeke mezin. Em bankle hemû gelê xwe dikin ku ji bo parastina herêmê bibin yek berdevkê PKTên civakî yên li herêma şênîn Rojava yên li dijî hewldanên fîtneyê kariyê dewam dikin. Derbarê mijarê de oldar ji ajansê re axivîn û banga xurtkirina rêgezên hezkirin û jiyana hevbeşkirin. Şex Adnan El Alewî wiha got îro divê em bi hemû PKT û mezhebên xwe bi hev re rawastin û pêşî li hemû êrişên ku gefan li civakê me dixwe bigirin. Oldarê bi navê Hesên Alî El Hesên jî van tiştan dibêje. Hemû bi hev re bin yek û yekkirtî bin. Şex Abdulkadir İbrahim El Muhammed balkişan sergiringiya yekîtiyê ji bo parastina herêmê û avakirina Sûriyeke nû ku di nava aştî birat و حسکرینه ده بشین. Milisên evîngûyên HBDH li du bajaran çalakê kirin. Milisên evîngûyên HBDH li dijî êrişên dagirkeriyên Dewleta Tirk li İstanbul û Kocaelî çalakê kirin. Milisan têkildarî çalakiyên xwe daxuyaniyek da. Di daxuyanê de wiha tê gotin. Milisên me li taxa Kaptan Paşa ya Beyoğlu ya İstanbulê di saetên şevê de agir berdan du wasayetên ku hat tespît kirin aîdê kesên xizmetê ji rejima faşîst AKP MHP'rê dikirin. Di encama çalakiyê de wasayet hatin îmha kirin. Milisên me li taxa Molan Gurî ya navçeya Gebze ya Kocaelî jî agir berdan karêgeheke ku li weke depoya tekberê spî dihat bikaranîn û demo bêker bû. Di dawiyê de wiha tê gotin. Em ê kesên êrişî nirxên gelê Kurd dikin û çav berdidin axa wan bi çalakiyên xwe yên li ser axa wan poşman bikin. Dest ji vê pêhokiyê berdim. Polîsên Dewleta Tirk du hevşaredarên Şaredariyê Akdenîzê û endamên Meclisa Şaredariyê hatin miçavkirin. Welatiyên Kurd li hemberî vê terora dewletê li ber şaredariyê kom bûn. Rêvebera Şaxa İhade Mêrsînê Şükran Aktaş nerazî bû nîşanî bin çavkirine daw got vê carê ji tayînkirina qayyûman cudatir e. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistine tayînkirina qayyûm ne pêkan e. Ji xwe qayyûm derbeya li vînê ye. Em tu awayî qebûl nakin pêkaneke antîdemokratîk e. Demil dest divê de ji van pêkaninan bê berdan û hevşaredar bên berdan û de ji vê pêhokiyê were berdan. Welatiyê bi navê Çalar Firat ev tiş gotin. Vê ev pêkanîn bi tu awayî bi ser nekevin. Endama Kampûz Cadılar Fatma Erdal jî ev bankir. Em banga hemû jin karker û ketkaran dikin ku li dijî vê siyaseta qayyûmî li ber xwe bidin. Dibe ku Trump û Putin werin cem hev rojnameyên Erebî cih da îhtimala hevdîtina serokê Rûsyayê Vladimir Putin û serokê Amerîka Donald Trump û rewşa Lübnanê ya piştî hilbijartina serokkomarê nû. Rojname El Xelîc bi bîr xist ku Trump ji mala xwe ragihand ku wê di navbera wî û Putin de hevdîtinek werekirin û amadekariyên civînê didome. Lê roja hevdîtinê diyar nekir. Kremlînê bi awayekî baştir bersiva vê daxuyanê da û diyar kir ku serokê Rûsyayê bêyî şert û merc ji bo diyalogê amade ye. Rojname wiha dibêje ahenga di navbera daxuyaniyên dewletên Yekbûyî Amerîka û Rûsyayê de îşareta hin bazaran e. Di dema borî de xebat li ser hin xalan hatiye kirin û amade ye bikeve meriyetê. Herkes mecbûr e vê bazarê qebûl bike. Rojname El Arab jî balkişan ser zehmetiyên li pêşa serokkomarê nû ya Lübnanê Joseph Aoun û wiha dibêje. Evin ji bo pozisyona xwe nekê xweş e. Ew dizane ku ew ê bi kêşeyan re rûbirû bimîne. Lêbelê perwerdeya wî ya leşkerî dikare wî xurt bike. Şerekî rastaqîn heye ku divê ewîn li gelek êniyan bide meşandin. Ji wan êniyan jî êniya çekên berbelav, êniya gendaliyê, êniya dadwariyê, êniya têkiliya Lübnanê bi derdora wê re ku divê were sererast kirin.
Belgodarên hêja Parîsê meş dest pê kir em ê niha berê xwe bidin îro Komkujiya Parîsê tê protesto kirin li çar aliyên Ewropayê li Parîsê gel kom bûye li van kêliyan de meş dest pê kiriye niha berê xwe bidin Parîsê.